Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedul emin. Seyyidul murselin ve imamul muttaqin ve imamul muvahhidin ve imamul mucahidin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ve men tebi'ahum ecma'in. Hamd û senayê zêrîn, salat û selamê şêrîn li ser dermanê derida, sultanê gula, ew pêxemberê me her kesekî dil da îman û bawerî pê kirî, şûn werê bisekinê, ji bo rihê Muhammed Mustafa em her keseke bîna sahabiya kanin rihê xwe ber wî da bidin, salat û selamê Xweda li ser rehmete lil alemîn Hezretî Muhammedul Emîn. Selama Rabbê alemê ez li warê şêra li Wêranşarê me, li ser we şêra wê, li ser we mêra bê, Xwedê Teala înşeellah îmana we qaîm û zêde bike. Xwedê Teala ji we her kesekî razî wê, hûn duakê dixwazin, dua tewre mezin vayê. Ku yek ji we re bêje Xwedê ji te razî bê, ma dua ji vê mestir heye? Bes hinekî cehaletê me yê zêde yê, hinekî ilmî me yê kêm e, em duake didigerin, hûn rastiyê bixwazin, welleh dua tewre mezin vayê. Ku Xwedê Teala ji me re razî bê, Alem tev ji me re biqeherê, tu qîmeta xwe tune. Ku Xwedê ji şexsî me re ne razî wê, alem tev ji me re razî wê, welleh tu qîmeta wê jî tune di wê Bediuzzeman Seîdê Kurdî. Ya Rabbî tu ji vê cemaatê razî bî, razîbûna Xwedê li ser vê cemaata misilmana bî înşeellah. Seydayê min Mele Remezan li tenişta min e. Li vê hêlê Seyda Mihemed Firat Taha, Xwedê jê razî be înşeellah. Em mîvanê we ne, mîvanê wêran şerê ne. Yanî bi Xwedê va eyan e, ez ji we ra nawêjim, ji Xwedê ra diwêjim ku ez tême wêran şerê, ez bi eşqekê, bi coşqekê, bi heyecanekê tême bajarê wêran şerê. Elhamdulîllah wêran şer Qela îmanê ye. Bînê îmanê ji vî welatî şêrîn tê, Xwedê îmana vî welatî zêde bike, Xwedê zarî we sitar bike înşeellah. Ez jî pir kêfxweş im, serbilind û serfiraz im, Seydayê Mele Remezan û birakê xwe wan gazî me dikin, me dawete wêran şarê dikin. Min dest bi peyvê, dest bi şorê, dest bi galgala kir, ez eynî niha şorê dikime ji we re. Bes heyecaneke pir e mezin e di dilî min de ye. Li vê derê Seydayê hem ilmê xwe ji ilmê min zêdetir, hem emrê xwe ji emrê min zêdetir hene. Ez afê xwe ji wan dixwazim, bira ji min re duakê bikin. Xwedê heyecana min jî nola heyecana wan zêde bike înşeellah. Bi rastî zor e di cemaetekê de ê ji me re xurtir hebin, ê ji me re çêtir hebin, di wê cemaetê de mîqrefon werê li pêş me re bisekinê, welleh barekî giran e, Xwedê vî barî sivik bike. Misilmanê ezîz vê şevê Xwedê Teala nasîb ke em kê behsa Ebû Hureyre bikine. Ebû Hureyre sevê çi ji boyî çi Ebû Hureyre? Ez melak im, ez di nav toplimê de me, ez hem di sosyal heyatê de pir zêde di nav misilmana de dişixulim, hem jî di sosyal medyê de hinekî di nav misilmana de ez dişixulim. Ez kêmayiyeke pir e mezin diwnim di vê dewrê de. Zemanê bav û kalê me, li vê derê apê min e ku ez desta ramûsimî hene, zemanê wan de ku li gundê xwe diman, welleh beynî wan, hişê wan pak e temîz bûn. Tiştekî, gerekeke li qafî wan xista tune bû. Yanê ku xoceyê wan î camiyê ji wan re çi digo, gotinê xoceyê xwe qebûl dikirin, da dihaynine ser serî xwe. Hema hîro em ketineke dewreke werge ku Li Îstenbolê, li Almanya yekî dijminê Îslamê, zindiqek, fasiqek ku qale Îslamê dike, di derheqê Îslamê de yek tişta diwinê, em li gundê xwe di wê telefonê de bi wî tiştî dihisin. Mesela ez xwe li camiyê gundekî melatiyê dikim, seydayê mizgefta gundê Gonigê me. Carna mesela ji cemaatê min telefone min dikin ya jî rojê xutbê ku têne camiyê ji min re wanî dibêjin. Yaw diwên me TikTokê de me xocekî va nihêriye gotiye bê destmêjî meri kanê nimiyê cinêze bikê. Me filan kes diye gotiye nimiyê teravîha di îslamê de tune têne ba min di wê heya niha em boşê hatine nimiyê terawîhay em li malê xwe bikin jî di wê. Hinek derê dikevin wanî diwêjin ez dibîsim yaw diwên win şope Ebû Hureyre ketine haşa diwên haşa cenabê Ebû Hureyre Ebû Hureyre derewçîneke dibêjin Ebû Hureyre yekî şope zikî xwe ketiye diwêjin, bêbexti û îftira li Ebû Hureyre dikin. Devêja hineke modernîst derketine. Di nav şiîya de na hinek hatine ser vê telefonê em diwinin, erê eynî benzemîşe me diwin, hema şiî ne, ê cemaatê feqîr wana ji hevdi deri naxê, şiî dijminê Ebû Hureyre ne. Yanî hinek derketine navî wê aqimê wan Quranîyûn e, dibêjin xênceyî Quranê em tu qaynaxa qebûl nakin, bi şubheke mezin hedîsa va dinêrin, hedîsa qebûl nakin, cenabê Ebû Hureyre tenkîd dikin. Ebû Hureyre şexsekî wergî mezin e ku demê ku ez di nav toplimê de digerim, di derheqê Ebû Hureyre de di nav alima de, di nav misilmana de teqdîrê tewre mezin ez diwnim. Ê Ebû Hureyre nas dikin, her ku dest bi xwendiniyê hedîsekê dikin, dibên razîbûna Xwedê li ser Ebû Hureyre bê, Xwedê hezar carî ji Ebû Hureyre razî bê. Ê ku nas nakin, nola gotinê gava berê min gotî, li medresa kitab nexwendine, hace ilim tune ne, di TikToka de, di sosyal medyê de guhi dane ser fasiqekî ye, li ser gotinê fasiqekî, haşa dibêjin Ebû Hureyre derewçînek e, yanî hem teqdîrê tewre mezin sewê Ebû Hureyre tê kirin, Hem jî tenkîd û tehkîmê tewre mezin sewê Ebû Hureyre tê kirin. Yanî Ebû Hureyre sewê çi di heqî wî de viqasa teqdîr û tenkîd tê kirin, ê Ebû Hureyre wergî pêş çavayê. Got tu li pêş çava bî se, tu sûrek li di nav toplimê de bî se, di nav toplimê de got tu bipeyivî, şorê bikî se, yanî tim li pêş çavê toplimê wî, Toplime di derheqî te de şorê bikê ye. Ser nefsê xwe va ez zanim. Mesele di sosyal medyê de me, welleh teqdîrê tewre mezin jî min dîn, welleh tenkîdê tewre mezin jî di sosyal medyê de min dîn. Halbûkî sosyal medya tun nebîya, li tezîya û cemaata viqasî min sewtê xwe bilind nekira şorê nekira, Li gundekî wiya ma xwe ser piştê dirêj bikira, min ti fealiyet nekiriwiya, şorê min dikê nata kirin, ne dikê kesî teqdîr bikira, ne jî dikê kesekî tenkît bikira. Ê Ebû Hureyre bi hedîsê rîwayet kirî timî pêş çavayê, demê ku em vedikin Sahîh Buxariyê dixwînin, em Muslîmê dixwînin, em Nesayiyê dixwînin, em Tirmîziyê dixwînin, yanî kîtabê Kutûb û Sîttê, kîtabê hedîsa em dixwînin, ya jî em vedikin kîtabeke siyerê qale Pêxember aleyhî selatû weselam dike, ya jî em fiqihê dixwînin, ya jî em tefsîrê dixwînin, ya jî em aqaîdê dixwînin, ya jî em kelamê dixwînin, di her alanê dînê Îslamê de Ebû Hureyre derdikeve pêş me. Yanî Ebû Hureyre dîn e, Ebû Hureyre Îslam e. Ku em kîjan kîtabê vedikin, li pişt navê Pêxember aleyhî selatû weselam navê tewr zêde derbas diwê navê Ebû Hureyre ye. Dehîdo em ji Ebû Hureyre re bûne mîvan, kanî Ebû Hureyre va teqdîrana û va tenkîdana heq dike ya heq nake, em carê cenabê Ebû Hureyre nas bikin. Kanî Ebû Hureyre şexsekî çawa ne? Ebû Hureyre emrê xwe 28 sal in. 28 salê xwe dîne, xorteke ciwaneke, Resûlê Xweda pêxember e, hema Ebû Hureyre îman pê nekiriye. Şexsek tê bajarê Medînê. Li Medînê ye ê hineke Medîneli ji wî şexsî re wanî dibêjin, Yaw dibên şexsek hatiye vê derê navê xwe Muhammed e, şorê xwe pir e, şebaw in, çeleng in, Ku kî guhê didê ser gotinê Muhammed, hema bi gotinê Muhammed tê xapandin, eynî bîna şaîrekî şorê dikê. Ku were dibêjê va şexsa navê xwe Tufeîlê kurê Amir e. Tufeîl ji tirsa re radivê pembû dikê nav guhiyê xwe, di nav ziqaxê de dimeşê. Resûlê Xweda li talê Tufeîl rast tê. Talê tê hele di wê bisekine. Tufeîl pembû kiriye guhiyê xwe yê navîsê ye. Disekinê. Hele divê wa pembûyana ji guhê xwe derbixe. Derdixê ji guhê xwe wa pembûyana. Zêra dibêjê ez te ra yek şora bikim, yek kelîma bêjim, dixwazî qebûl bike, dixwazî qebûl meke. Tu ji çî gotinê ditirsî? Tu peyakî baqil î. Temam divê guhe didê ser Pêxember eleyhî selatu weselam, Resûlê Xweda jê ra yek ayetê Quranê dixwînê, Tufeylê kurê Amr li ser xwendiniyê Qur'ana Pêxemberê Xweda tê ser îmanê, ji îmanê re dibê merheba. Ya Resûlê Xweda ez ê çi bikim? Divê here Yêmenê, here ba qewmî xwe, here Dewsê, Dewsiya dawete îmanê ke. Darê Dewsê bi eşqekê, bi heyecanekê Dewsiya dawete îmanê dike, hema Dewsiya ehlaqî xwe yê eşq e, guhê nadine Tufeyl, saleke di şinda Tufeylê tê ba Pêxemberê Xwedê. Ya Resûlê Xweda dibê, Ez ê çiqasî ji van re dibêjim, ez ê çiqasî vana dawete riya Xwedê dikim. Ya Resûlê Xweda got çito zemanê min tu nas kirî, min pembû kire nav guhiyê xwe, min got bira ez guhê li gotinê te newim. Ya Resûlê Xweda tiye bê qey vana jî pemi kiriye guhiyê xwe, gotinê min nabîsin, tew guhê nadine min. Ya Resûlê Xweda, duakê bike ji min re, duakê bike, bira Xwedê min û vî qewmî ji hev di dûr bixê. Bira me ji hev di veqetîne ya Resûlê Xweda. Resûlê Ekrem berî xwe didê qulbe, destê xwe vedikê kê dest bi dua bikêye. Tufeyl di dilî xwe de dibê Resûlê Xwedayê niha nifirekê bike. Yanî dua duayê, hema beddua duayê xerab e, me'na beddê xerab e, divê kê Resûlê Xweda duake xiraw bike, bedduakê, nifirekê li wan bike, Resûlê Xweda destê xwe vedike, Ya Rabbî tu wê tu qebîla Dewsîya bigeyînî hîdayetê. Dua kir Pêxember eleyhî selatu weselam, Ehlaqê Resûlullah va binêrin, umûdiyê xwe ji kesekî nabirê. Ne umûdiya xwe xelkê bajarê Taîfê birî, ne jî umûdiya xwe xelkê Deyşta Dewsiya birî, ne jî umûdiya xwe Wehşiyê kurê Herb birî. Resûlê Xweda ehlaqekî rewere me dike, Yaw divê umûdiyê xwe ji hev di mebirin, mewêjin ji vî zilam derinakevê, mewêjin va çê nawê, mewêjin va rin nawê. Binêrin Hezretî Umer, razîbûna Xwedê li ser bê, berî boyê misilman ê jin û mêrek hene kolê xane, navî jinikê Leylayê lê dixê, diperçifêkê, lê dixê û lê dixê, rojekê rû dinê hêsir bi çava dikevin. Leyla ji mêrê xwe re dibê, Welleh dibê îşaretê îmanê ez li ser şexsê Umer diwûnime. A guwanî diwê, mêrê xwe diwê Leyla, Leyla jina min diwê. Haşey cenabê vê cemaatê û haşey cenabê Hezretî Umer Divê kerê xetê bi ku biwê misilman, Umer nawê misilman, Umer xeddar e divê. Hema Resûlê Ekrem çi kir? Umûdiya xwe ji Umer nebirî. Her ku dua dikir, destê xwe vedikir ber Xuda, digot Ya Rabbî bi du Umera, Umerekî tu quwetê bidî dînê xwe. Dua dikir Resûlê Xuda, Umer sala şeşe hate ser îmanê. Tufeîlê kurê Amr vegeriya hate deyşta Dewsiya, bajarê Yêmenê. Ew însanana careke din dawete îmanê kirin, erê dawet kir mihakê du miha sê miha, paşê ku saleke du du sera çûn. Ewa cemaateke qelebalix dayê pê xwe hatine bajarê Medînê. Ê Tufeylê kurê Amir ra wê royê Edî ye, Edî, wiqasa însan ser destê wî hatiye îmanê ye. Ma şeref ji vê şerefê mestir heye şexseke ser destî me ra bûye misilman. Hema were binêre me va tişta bîr kiriye, derdekî me yî wanî jî tune, Xwedê derdê sehabîya ji me ra bike derd înşeellah. Hatine bajarê Medînê, ê Resûlê Xweda ji xwe ra wekîlek li Medînê terikandiye. Navê wî wekîlî Sibaa ye. Sibaa wekîlê pêxemberê Xweda yê di Mescîdî Nebeviyê de. Ku tên xwe digeyîne Mescîdî Nebeviyê, wext wexta nimiya sibê ye. Dema nimiya sibê dikevine hundirî Mescîdî Nebeviyê, Resûlê Ekrem tune, li pê Sibaa dest bi nimê dikin. Nimê xelas diwê, paşê jê dipirsin, diwêjin kanî Hebîbê Xweda, roniya çava Hezretî Muhammed Mustafa. Sibaa diwê ku diwê teve ordiya xwe Pêxemberê Xweda çiye Xayberê ye. Xayber, Yahûdiye li wê derê ne, kê herê koka Yahûdiya bikolê, Elhamdulillah koka wan jî li wê derê hate kolandin, Axbete li Yahûdî Îsraîlê bê înşeellah. Ya Rabbî tu koka wan jî biqelînî. Ya Rabbî tu wana ji vî erdî pîroz pakirin bidî. Ya Rabbî rojekê pêş de tu bela wan ji destê ordiyeke qewûne quwetli bidî wan înşeellah. Li wê derê derketin, nesekinîn, aşiqê pêxemberê Xuda ne. De got madem çiye herbê ye, kê koka Yahûdiya bikolê ye, em jî herin xwe pê geyînin, ji vê şerefê mehrûm nemînin. Hatine Xayberê, Resûlê Xuda li Xayberê ye. Ez yekê dibêjime yekê nabêjime, demê ku Mescîdî Nebeviyê gehîştine nimiya sibê li pişt sibaa nimiya xwe kirin, paşê, paşê 15 20 sala şunda rokê hinek xort jê dipirsin, diwên ya Ebû Hureyre dibên, Divê va hafizê te çira way quwetlî ye, ma tu tiştekî qe bîr nakî. Divê xortno, divê ez 15 20 sala berê, su salî berê ku çi ye se tam tarîxê net em nizanin, hema pê wefatê pêxemberê Xweda Ebû Hureyre 46 sala yaşemîş wî ye. Emrê xwe 78 sal in, wefat dike, 46 sala li pê pêxemberê Xweda Rabbê alemê emr dayê kêye. Dibê xortno, dibê ku ez hatime Medînê eşqeke mezin e di dilî min de û hele binêrin wexta ku em hatin li pê sibaa me nimê kir, ez ji we re bêjim sibaa li ser her di ferzê nimiya siwê ji me re çi xand. Di wê rekata sifteha ewil sûreyê Meryem xwend, rekata didiya de sûreyê Mutaffîfîn xwend. Yanî viqasî hafizake xwe yê quwetli heye. Ê hîro ê nolê me yê hafizê xwe gemarî bûnî, ê bi vê telefonê, bi sosyal medyê hafizê xwe gemarî kirinî. Kê çito Ebû Hureyre nas bikine? Çito kê Ebû Hureyre fehm bikine? Welleh fehmkirinê Ebû Hureyre zor e, hema carna yeke zariyê deh-danzdeh salî ye bûne hafiz va binêrin hinekî wine Ebû Hureyre fehm bikine. Xwedê silametiyê bidê pîreke me heye pîrkeke min, diya bavê min, emrê xwe 93 çarek in, Hişê xwe li sêrin e, carna ez li bar rû dinim, ji min re dipeyivê, dibê beriya 70 salî berê, 65 sala berê, diwê filan kes hat li mala me bû mîvan, diwê hat taşte xar, divê me jê re rûnê nivîşk hanî, me jê re dimis hanî, me jê re nan ni biraşt û me nanê germ hanî, Yaw ez wêm pîrê, Xwedê ji te razî wê. Yaw du hinî li ser sivrê min çi xariye nê hiş û aqilê min e. 65 sala berê wellehî Xwedê şehdey go şelwerekî reş li xwe kir û filên kes şelwerê reş dahî di qêf dayê. Însanê berê hafizê xwe yê paqij in, gemarî navê ye, tişta nawûnê ye. Va çavî mera got çi diwûnê se çûk û mezin, em neyê ferqinde ne, hema qeyd dike li hafizê ewa di wir de dimînê. Me hafizê xwe tiji kiriye. Bi tiştê boş me va hafiza îşxal kiriye. Bi sosyal medyê ku hinekî zemanî me boş dimînê, hele veke vê telefonê hinekî awa tiliyê xwe jî lê dixin, ne serî ye ne dawî ye, nola bîreke bi bini, bîreke bê bini, nola sînorekê bê sinir e. Dawiya xwe jî tune, hafize di me de namîne. Paşê em çi dibêjin? Ya îşte sixintiyê me zêde bûne. Erê tu dinyê ji xwe re bikî sixinti, va jî ji sebebeka sebebek e, hema sebeba herî mezin, em pir zêde hafizê xwe bi tiştê valeyê betale boş em îştîgal û meşgûl dikin. Hafizeke xwe yê wanî heye, hema yeke di jî tê heye, Resûlê Xweda jê re dua kiriye. Dua pêxember li ser Ebû Hureyre heye. Ebû Hureyre rojekê li ba pêxember aleyhî selatû weselam e, Resûlê Xweda lê dimeyizînê dinêrê, çavê xwe bûne çenaxa xûnê ye. Bêxew maye. Ebû Hureyre dibê, Ji bo wî çi tu bêxew dimînî? Ya Resûlê Xweda, ku ez dikê xwe di nav nivînê xwe de dirêj bikim, ya û hedîsê te têne bîrê min, ez her dem her dem wa hedîsana dubare dikim, tekrar dikim, ez carê lê dinêrim, zeman derbas bûye, dengê Bîlal-i Hebeşî dikevê guhê min e. Ya Resûlê Xweda, hele riyekê re were mike, duakê ji min re bike, bira ez vî ilmî, va hedîsê te yê pîroz û mibarek bira ez bîr nekim. Çi dike Pêxember aleyhî selatû weselam? Ebakî Ebû Hureyre heye. Ebû Hureyre divê kurkî xwe, ebayê xwe deyne, eba da tînê vê derê, e nizam vê meselê em fehm bikin, fehm nekin. Tema hineke xurafeci derketine, em bi wan ve dinêrin, tiştê rast jî hêdî bi me nolê xurafat têne. Wa xurafaciyana jî Xwedê îsah bike. Zaten di nav rûyî wan de Ebû Hureyre pir zêde tê tenkîdkirin, tema ji Xwedê û pêxemberê Xwedê natirsin, wa xurefayê xwe bi dînê Îslamê pak ve girê didin. Wî kurkî datînê wê derê, Resûlê Ekrem, Bîna ku mere mistê xwe wanî di tiştekî de kê rakê wa destê xwe yê vale awa dikê a tînê berre kurkê Ebû Hureyre didê neqleke din tiji dikê berê didê kome hev dikê li hev dipêçê qat dikê ji te re diwê Ebû Hureyre bi îzna Xwedê vir û şûn ve tiştekî tu bibîsî tu tu cara ji bîr nakî va dua dua pêxemberê Xwedayê. Yeke din, duake din, rokê li Mescîdî Nebevî Ebû Hureyre nimê kiriye, piştê nimê dua dikêye. Resûlê Ekrem di hundirî mescîdê de ye, em diwên camî hema eslê xwe mescîd e. Nihêrî Ebû Hureyle li dera han nimê dikêye. Destê xwe vekirine dua dikêye. Sunneta Resûlê Xwedayê carna ku dua dikê destê xwe wanî nêzîke hev didê. Carna wanî dikê, carna wanî dikê, bes careke tenê û şûneke tenê li bedîrê rabiye ser nigayê, destê xwe wanî rakirine bi vî hawî, bi vî şekilî dua dikêye. Hema sunnetê xwe yê zêde a bi vî hawî ye. Ebû Hureyre bi vî hawî dua dike, Resûlê Xweda hat li pişt Ebû Hureyre sekinî. Ebû Hureyre çi duayê dike? Yekî bîna Ebû Hureyre dike çi duayê bike? Yekî aşiqe hedîsê Pêxemberê Xweda ê çi duayê bike? Ez di wê hûn fehm dikine. Yekî bîna min ê çi duayê bike? Yekî bîna min ê gunehkar ê bê Ya Rabbî tu meqama min bilind bikî. Ya Rabbî tu hinekî din malekî zêde midî. Ya Rabbî tu min zengîn bikî. Ya Rabbî ji bo nefsê, ji bo navî xwe yek yazikirinê yek kîtaba tu nasîbê min kî. Ê bîra min e biçûk ê duayê wanî bikin. Hema ê bîna Ebû Hureyreyê îmanê xwe yê mezin, aşiqe ilm û alima, aşiqe hedîsê pêxemberê Xweda ê bi vî hawî dua bikin. Ya Rabbî tu hedîsê pêxemberê Xweda bi min bîrkirin mede. Em jî duakê bikin. Tema em jî yek hedîsa kêm zêde em zanin ha. Ew ê em zanin Xwedê bi me bîrkirin nedê. Ya Rabbî tu bi me jî bîrkirin nedî. Dua kir Ebû Hureyre, Ya Rabbî tu hedîsa bi min bîrkirin nedî. Got, Ya Rabbî tu min bîrkirin nedî. Resûlê Xweda got, Amîn. Ku bihîst sewti sewta Resûlê Xwedayê. Deng dengê Pêxember aleyhîsselam e, careke din, Ya Rabbî tu min bîrkirin nedî, careke din, Ya Rabbî tu min bîrkirin nedî, belkî deh neqila Ebû Hureyre ser hev sewê ku ji duayê Pêxemberê xwe da mehrûm nemînê, tim got Ya Rabbî tu bi min bîrkirin nedî. Ê yaw duayê Pêxember li pê mera wê. Xwedê Teala di ayetê de ji mera razî wê. Ma meri bîr dikê yaw. Ebû Hureyre mêrekî werge bîrkirin bîr kiriye. Bîrkirin çi tişt e hêdî nizanê. Hema em me duhi çi xwarî em bîrê dikine. Xwedê yeke tiştê eslî ye şeba û heqîqetê bi me jî bîrkirin nedê. Bîr nakê Ebû Hureyre û bi teve wa mal û meriyê xwe Tufeylê kurê Amr ser destê wî bûne misilmane berê xwe dane Xayberê. Xayber, Xwedê min şaş neke qederê 200 kîlometreyî dûr e bajarê Medînê ye. Qeleke Yahûdiya li wê derê ye, Resûlê Xweda çiye darê Yahûdiya ji kokê de bibirê, yanî me'na birînê dara boyqot e, boyqot. Lazim e em her kesek jî misliqî Îsraîlî pera em bibirin. Yanî pereyî wa kafir oxli kafirana gî ji nav me darê ye. Jinê me çi dibêjin? Ne elomatîkê Îsraîl bê, kincê me pak nawin. Çi diwêjin hineke me yê cahîl, ne qoley Îsraîl bê ez qolê ve naxwim. Ti je'r û ziqûm û zihêrê vexwî ti, ti hêviya qolay Îsraîlê mayê. Resûlê Xweda hate wê derê, darê wan ji kokê de dibirê ye. Ê tabî em vê diwêjine, em kevirekî mezin li nefsê xwe xin jî, li nefsê îş adamiyê misilmana xin jî, yaw ma derd bi we ketiye. Win jî tiştê qalîteli çêkin, win jî tiştê şebaw çêkin, we ehsînû înnellahe yuhibbul muhsînîn dibê ew Xwedayê me pê îman kirî. Tiştê rind bikin, tiştê tewre şebaw bikin, we îşek kir, karek kir, îşî şebaw bikin. Rokê sehabî, rokê kurê Pêxember aleyhî selatu weselam wefat kiriye. Navê kurê xwe Ebdullah e. Emrê Pêxember aleyhî selatu weselam 62 sal in. Kur kurê Mariyê ye. Hatin jê re qebrek kolan, gorek, tirbek, kolane, kolane sehabiya hema hinekî xar bîye xar. Resûlê Xweda bebikê xwe yî di qundaxê de yek sal nîvî kiriye hemêzê xwe, bi destê xwe şiştiye kefen kiriye, hanî kê emanet e herû axê kê ye. Hat, lê nihêrî tirb xefîf e xar e, got ji bo yî çi we va qebra we xar kiriye? Gotin ya Resûlê Xweda Xwedê got çito tu kewicî, xemeke mezin kete dilî te, welleh em jî kewicîn, ewdê reş di ser me de hatin, me jî hace xwe tune û bêhemdiyê xwe me kolay. Ma tu sixinti û zirara xwe ji însanî wefatkirî re heye heger qebrê me kolayî xar bê se? Got na, qebir got xefîf xar bê se, Ji î wefat kirî re ne sixintî ye, gune ji wî re tune, bes çi dibê Resûlê Xweda, em misilman in, ku misilman îşekî dikê se ji heqê îşî xwe derdikevê, em misilman in, ku misilman îşekî dikê se, karekî kedekê dikê se, wî îşî xwe şebaw dikê, baş dikê, law dikê, can dikê. Em misilman in. Ê madem werge, yaw bira deterjanê me jê wan qalîtelitir bê, yaw bira qolayê me jê wan qalîtelitir bê, yaw bira her tiştekî me ji î wan çêtir bê. Hema em çi dibêjin? Malî alemê ne, malî frengsiz e, malî îsraîl e, malî gawirayî saxlem e, malî misilmanayî sexte ye. Çi got Resûlê Xweda, Men ğeşşena feleyse minna. Ku kî me bixapînê, kî bi me bikenê se, ewa ne ji ummetê me yê, ê fehm kirî ê fehm bikine. Xwedê Teala me ji saxlema bike înşeellah. Hatin, zêde şorê dirêj nekim, ne serî xwe bêşînim, ne serî we bêşînim. Ku hinekî ez zimandirêjiyê dikim se jî, heqê xwe li me helal bikin, qusûrê birayî xwe û birazî xwe af bikin. Hatine Xeyberê, Xeyber. Hatin ê li wê derê Tufeylê kurê Amir bi teve cemaetekê hatine Resûlê Xweda dîn. Ê dîna Pêxember aleyhî selatu weselam ji wan re bîna ediyekê ye. Yanî tale'el bedru eleyna dibêje ya, îşte guwana çav li Resûlê Xweda kir, nûra pêxember dîn, nolê gu ro, nolê gu tav nu ser wan da hilwerê, wiqasî kêfê wan xweş bû. Resûlê Xweda Tufeylê kurê Amir nas kir, got vana, got vana jî gî meriyê min in, vana jî gî bûne misilman. Çi got Resûlê Xweda? Got got min ji qewmê Dewsiya min kî nas kiriye se, heya vê rojê min li ser qenciyê, min li ser rindiyê nas kir. Ebû Hureyre jî xwe pê naskirin didê. Resûlê Xweda dibê, dibê navê te çi ye? Dibê navê min Ebduşşems e. Me'na Ebduşşems, ebdê royê. Em dibêjin ro belkî hûn dibêjin tav. Yanî ez ebdê royê me. Resûlê Xweda got na, em gê ebdê Xwedê ne, bira navî te Ebdurrehman be. Li wê derê nav kire Ebdurrehman. Navê pêxemberê me yî tewr zêde jê hez dikirî yek jê Ebdullah e, yek jê Ebdurrehman e. Nav kire Ebdurrehman, pekî heya vê royê navî Ebduşemsê me kê zanû? Navî Ebdurrehmên me kê zanû? Navî Hezretî Ebûbekirê eslî Ebdurrehman e, me kê zanû? Navî Ebû Cehîl ne Ebû Cehîl e, me kê zanû? Yanî li wî welatî milet, alem bi kuniyê xwe tê naskirin, kuniyê xwe çi ye? Eb Eba Hir e. Eba Hir. Eba Hir, me'na Eba Hir çi ye? Niha zimanê erebî em dibêjin încelix, tenikiyeke xwe yê pir e xweş heye, kelîmê zimanê erebî ku nav li tiştekî dikin îlle di mabênê wê kelîmê û wî tiştî de girêdanek, baxlantiyeke mezin heye. Mesele ê kitik xwedî kirinî zanin, pisik, kitik, kedî yanê. Ku tu destî xwe wanî ra piştê pisikê kitikê dixî çi sewtê derdixê dikê hirrehir. Hir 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 sewtê ji kitikê derdikevê ne werge. Apê Hecî werge ne? Ku ez î yaxlîşim min rast bikin kitika min kalkê min rehmetî hebû ku carna şev em li malê radiketin dihate ser me, me pê dilîst tu destî xwe ra wê heywanê dixî dikê hirrehir. Her ku dikire hirrehir xweşiyê me diçû, ji bo wê jî ereb ji kitikê re pisikê re dibêjin hir, hûreyre, bavê pisika, bavê kitika. Ebdurrehman pir jê hez dike. Ebduşems yanî navê xwe yî kevin, meriv naxwaze wî navê bêjê çunki navekî xelet e. Çûkiya xwe de ji kitika hez dike, li bajarê Medînê ye kitikê xwe hene, carna dike vê derê ebayî xwe bi xwe re digerînê, ku darê derekê bi xwe re diwê, tim ji kitikê hez dike, Resûlê xwe de rokê dinêrê kitikeke li ser e, kiriye hemêzê xwe yê pê şad wê ye pê dilîzê ye, diwê filan kes diwê tu ebû eba hirî diwê tu bavê kitikayî, hineke qeynaxê me jî dibêjin hîn di çûkiyê de. Mal û meriyê wî jê re gotiwin Eba Hir, Ebû Hureyre. Yanî meseleke wanî jî tê gotin di derheqê Ebû Hureyre de bi vê kunyê meşhûr bîye, em jî her kesek Ebû Hureyre bi vî navî nas dikin. Elhamdulîllah navekî xweş e. Çi got Pêxember aleyhî selatû weselam? Got win rehmê li ê ser rûyê erdê bikin, bira Xwedê jî rehmê li we bike. Îro çira baran nabarê ye? Ez nizam sebebê xwe yê pir in, hema Xwedê Teala nasîbê we kê, berê hecekê nasîbê we kê, paşê jî Xwedê Teala çûyîneke Ewrûpê nasîbê we kê. Ew ê ku em diwên gawir, min çû bi va çavana dî. Bajarê metropol Berlîn wellehî bîllehî şev nîşe bajar e ha bajarê metropol e çiqasa mîlyon nifûsê xwe hey rûvir rûvir tîlkî ya şev nîşev li nav bajêr di nav ereba digerine keseke te'dê nadê yanî li parqê xwe tiji sivore sîncap in pisika kûçika haşey cemaatê yanî rehmeke pire mezin li heywana dikin. Ê ê me, yaw ez tê me mesela hîro ez di rê de hatim, yaw li ser rê du kûçik sê kûçik ereba lêxistiye bi erdê re kiriye yeke cesedî li wê derê ye, yek jî nawê ez peyawim bidime hêlekê bira li vê hêlê wê erebe pêlê dikin heywan hêdî li ser rê haşa nola çîgê goşt bîye bi asfaltê ve qemitiye zeliqiye. Ê qeyne. Em misilman in, qey ne lazim e me rehm û merhemet li heywên bikira. Viqasa riyê me hene, va mutehîtana nizam xwediyê kîjan wîjdanê ne. Qe meri riyekê serî kîlometrekê carê sewê heywana jî ber nadê. Sewê ku heywanekî kûçik ji vê hêlê binira kopriyê ra derbas sewê hêlê wê pisikek herê wê hêlê. Yanî Xwedê nefsa me îslah bike, em rehm û merhemetê li heywanê Xwedê nakine, Xwedê Teala em hesrete baranê kirin, em hesrete berfê kirin, hesrete pir tişta kirin, Ya Rabbî tu vê nefsê îslah bikî înşeellah. Ebû Hureyre bû bavê pisika. Ebû Hureyre vegeriya devisê, diyeke xwe hey Umeymeyê navê xwe, got diya min Umeyme, min çav li roniya çava Muhammed Mustafa kiriye, ez nikam li dewsê bisekinim. Ê sinetekî xwe yî şebaw jî hey, wê dewrê ew sineta pera dike, navî wî sinetî firincilixe firna xwe hey, Îşçiyê xwe hene di binî desta da nên derdixê yanî îşî xwe yî bîna xêtê ye. Îşî xwe yî di rê de şebaw e. Hema çi dikê? Firinê ji dest xwe deridixê, dayîka xwe radikê, tê bajarê Medînê, sala hîcretê heftay, bê Muhammed Mustafa ez nikam ya şemîş bibim di wê û tê ji diyê xwe re xaniyekî xiraweyî kevin diwûnê, Xwe jî darê Eshabi Suffayê kêlekê Mescîdî Nebeviyê de sewê feqa mektebek hatiye avakirine, navî wê mektebê Mekteba Suffayê, li mektebê Suffayê Ebû Hureyre siwê hêvarê li ber destê Pêxember eleyhî selatu weselam e. Hema xwe misilman e elhamdulillah bes dayikê xwe ne misilman e. Diyê xwe vêca pir heqaretê lê dike. Hêdî dibê Ebû Hureyre te zengînigî terrikan, tu hatî vê derê, tu şope vî Muhemmedî ketî, yaw nan di hundir malê me de tune em bixwin. Tu qe ji Xwedê natirsî nan tune em bixwin nan diwê. Va çi ye diwê tu şope Muhemmed ketiye. Ê pê de diqeherê. Ebû Hureyre salekê du sala wer derdî dayîkê xwe kaş dike û kaş dike, rokê hêdî xulqî xwe teng diwê, tê ba Pêxemberê Xweda, Ya Resûlallah dibê, yaw tu ji dayîkê min ra nikanî duakî bikî, bira dayîkê min bûye misilman. Berê kî hatibû ba Pêxemberê me? Hezretî Ebû Bekîr hatibû. Gotibû çi? Gotibû ya Resûlê Xweda, tu nikanî duakê ji bavê min re bikî dema fetha Mekkê de. Jê re dua kir, bavê Ebû Bekîr bû misilman. Ê eynî wî tiştî Ebû Hureyre jî ji Pêxember eleyhîsselam dixwaze. Resûlê Xweda dest vedike, dua dike, Ya Rabbî tu hîdayetê nasîbê dayika Ebû Hureyrekî diwê. Amîn diwê Ebû Hureyre, hîn destê pêxemberê me neketine, hema di rivê mal. Yaw diwê dua dua pêxember e çito nê qewilkirin? Çawa ew dua li ba Xwedê vegerê? Xwe digeynê mal dinêrê sewta avê tê ye, dengê avê tê ye. Dayika Ebû Hureyre destmêjeke xwe girtiye, La îlahe îllallah Muhammedûr Resûlullah dibêje, li wê derê diwê diya min ez qurbane heriya bin nigê te wim, elhamdulillah tu bûyî misilman, diya xwe jî jê re dua dike. Ebû Hureyre diwê, Ebû Hureyre, Xwedê te bisitirînê, Xwedê te biparêzînê, heya na te derd û sixintiyê min kaş kirin, Xwedê Teala hafiza te quwetli bike, Xwedê ji te razî bê diwê, ji kurê xwe re dua dike. Ebû Hureyre dua pêxember stan, Ebû Hureyre dua dayika xwe stan, Ebû Hureyre duayê hevalê xwe Talha îbnî Ubeydullah stan, Dua Hezretî Umer, Ebû Bekîr, Osman, Elî Istan, Ebû Hureyre li pê xwe re tabîîn hewûn tema Xwedê emrekî dirêj dayê kê tabîîn hewûn ew ê bi çava pêxemberê me nedînî bes e sehabîyê pêxemberê me dînî dua wan jî istand Ebû Hureyre û Ebû Hureyre hîro li bajarê Wêranşehrê Duayê vê cemaatê distîne ne werge, win jî jê re dua dikine. Ê yaw viqasa dua li pê me ra win, ma piştê me ra tê erdê, sewê wê xwe ji dua mehrûm ber medin, quwetê dua îna bikin, ji misilmana dua bixwazin. Ji alimê xwe dua bixwazin, ji seydayê xwe, ji îxtiyarê xwe dua bixwazin, ji misilmana dua bixwazin, ku duayê misilmana li pê we wêse, welleh şeytan bi we nikanê, welleh nefs xalibe we nawê, welleh piştê we nê erdê, yanî edduau fî sîlahil mu'mîn, dua sîlaha misilmanayê, Edduau sîlahul mu'mîn, xwe ji vê sîlahê mehrûm bermedin, ji min re dua bikin, ez jî ji we re dua bikim, Xwedê îmana me giya qewûn bike. Ebû Hureyre viqasa dua istand, vanayê di müsteşrîk bûne, nizam modernîst bûne, nizam şîaci bûne, nizam Qur'anîyûnci bûne, nizam nizam ê di nizam navê xwe çûn mealci bûne. Nizam tekfîrci wûne, vana çi diwêjin bira bêjin, boş e, vanayê li va bêbextiyana li Ebû Hureyre dikin. Haşa diwên Ebû Hureyre yekî qelew bû, şîşko bû, ji xwarinê hez dikir, pars dikir, destê xwe vedikir, tim li ziqaxê Mekkê digeriya, haşa nolê eyaşekî digeriya. Siwa gaw çûne huzura Xwedê, Ebû Hureyreyê heqekî ji wan taleb bike. Tew hinek jî hene, hinek, tew diwên Ebû Hureyre tune, tune. Ji me re diwên û xewna diwine. Yanî we ji xwe re qehremanekî heyalî çê kiriye, peyda kiriye, di tarîxê de Ebû Hureyre tune diwê. Bêbextiyê vê ca li kê dikin? Li Îmam Buxarî dikin, li Îmam Muslîm dikin. Diwên vana sewê ku ew hedîsê nivêsandinî ya zikirnî, Bavêne ser pirsê yekî ji xwe re şexsekî wanî di tarîxê de çê kirine. Halbûkî diwên şexsekî wanî tune. Xwedê wanî sax bike. Niyetê van niyeteke xerab e. Vana hez dikin hêdî hêdî me dûre dînî me bidin. Derê dikevin ma ji miriya re Quran tê xwendin, ma nizan va tişta bîd'et e, kaşkirinê tizbiya bîd'et e, xwendiniyê selê bîd'et e, nizam çi bîd'et e çi bîd'et e. Got tu dest davêyî çi? Diwên va bîd'et e. Ebû Hureyre gotiye se haşa diwên derew e. Ê di Quranê de heyî em e qebûl bikin, wekî din em tiştekî qebûl nakin diwên. Tiştekî em ji van re bêjin tune, Xwedê Teala li gorey niyetê wan bi wan de înşeellah. Ebû Hureyre li Mescîdî Nebewî ye, aşiqe Pêxember eleyhî selatû weselam bîye. Pekî viqasa hedîs neqil kirin Ji Pêxember eleyhî selatû weselam çiqasa hedîs ez hema ji we re bêjim, divê 5374 hedîs Ebû Hureyre neqil kiriye di va kîtabê me de derbas diwin. 5374 hedîs ez yanî hedîsê bi we fehmkirin bidim, belkî apê min e îxtiyar pir zêde gotinê min fehm nekin, Me'na hedîsê, Hedese, hedîs zaten erebî peyvandin e, şorkirin e. Hedîs yanî gotinê pêxembere şerefli ne. Ew gotinê ji devê pêxemberê me derketiniye. 5374 hedîs neqil kirine. Pekî 5374 in. Yanî hedîs neqil kiriye, em bên filênkeç yew hedîsa kiriye, filênkeç jî kiriye, Ebû Hureyre hem ji filênkes neqil kiriye, hem ji filênkes kiriye, eynî hedîs hem ji wî kiriye, hem ji wî kiriye, hem ji wî kiriye, eynî hedîs şûnê xwe hatiye guhêrandine, kelîmeke xwe hatiye guhêrandine, ew jî hedîseke derbas diwê, hema hedîsê bêtekrar û bêrawî 1579 in. Yanî em kanin bêjin Ebû Hureyre di heyatê xwe de 1579 hedîs rîwayet kirine. Hûn menêrin ew ê zindiqe fasiq dibên bi mîlyona hedîs hene. Bi mîlyona hedîs tune ne. Yanî kulliyatê hedîsê ti gî ser hev kî alimê me emegê dane Xwedê jê razî bin. Va ne emegê min e. Yanî ez tembelekî Xwedê me. Ez kanim viqas emeg bidim. Wana umrî xwe dir vê riyê de înfaq kiriye. Umrî xwe qurbane riyê hedîsa kirine. Çi diwên? Diwên hedîsê pêxemberê me teve hev 200 hezarî derbas nake. Yanî bi mîlyona hedîsê pêxemberê me tune ne. Ê 23 sala pêxemberlixi kiriye, 200 hezar hedîs jî normal e, pir ne zêde ye, yanî gotinê Resûlê Xweda ne. Ebû Hureyre viqasa hedîs neqil kirin. Hinek jî wa diwên ê diwê Ebû Hureyre teve hev çar sala, çar sala bi teve pêxemberê me mayê, diwê wa çar salana jî ya 28 mehe ne ya jî 28 mehe ne pêxemberê me şandiye dereke dine sewê dînê Xwedê teblîx bikê çiye bajarekî dine li wî bajarî mayê yanî tev li ba pêxemberê me diwê du salê xwe derbas bûne em bên çar salê xwe derbas bûne yanî du sal in çar sal in wê Xwedê zanê rîwayetê feqli hene. Hema ku bû misilman emrê xwe 28 sal in Resûlê Xweda wefat dike emrê xwe 32 sal in yanî Ebû Hureyre nola Hezretî Ebû Bekîr li ba pêxemberê me pir nemaye. Ebû Bekîr razîbûna Xwedê li ser bê 20 sala berî ku pêxemberê me bûye pêxember Resûlê Xweda nas kiriye pê re hevali kiriye 20 salî bûye pêxemberê me Ebû Bekîr pê re dest bi hevaliyê kiriye ê paşê Resûlê Xweda bû pêxember 23 sal jî li wê derê 43 sala hevaliyek bi hev re kirine. Em bi hedîsê Ebû Bekîre neqil kirî va dinêrin 147 hedîsin em hedîsê Ebû Hureyreyê neqîl kirî va dinêrin ser 1500 hedîsî ray. Hineke dibên çira Ebû Hureyre viqasa pir hedîs neqil kirine ê ya û Xwedê Teala her tiştî nakê nasîbê her kesî. Devêca her kesek jî hedîsa nikanê neqil bike. Yanî neqilkirinê hedîsa jî bedeleke pir re mezin dixwaze. Binêrin Îbnî Ebî Leyla diye alimek heye tabiînê ye. Xwedê jê razî wê di wê rojekê ez ketime nav cemaetekê 507 însan heye di wê cemaetê de gijî cemaeta sehabiya ye. Tev sehabîne bi çava pêxember dîne. Di wê yekî tişteke ji wan pirs kir, di wê kesekî cewab neda. Careke din hate pirskirin, kesekî cewab neda. Neqla sisiya di derheqê pêxemberê me de jê tiştek tê pirskirine, yek ji wê cemaetê rawû ser niga xwe kome hev kir, awa tev xwiyê da bû av, nolê gukê tiştekî pirî giran bêjeye got qale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanî ditirsine kîse pêxemberê me tiştekî bêjin. Xwedê nekirî di wê pekî em diwên Resulê Xweda û wanî got lê got derekê de kêmayiye kewê, noqsaniye kewê em kê çawa ji bin vî guneyî derkevin? Çimkî çi got pêxemberê me? Kî tiştekî min negotî bêjê pêxember gotiye bira şûnê xwe yê cehennemê ji xwe re hazir ki ew misteheq e ezabê cehennemê ye. Ê ku va tişta ji devê pêxemberê me bihîstin ma diwêrin hedîsê wî neqil bikin? Newêrin. Ebû Hureyre jî newêrê hema Ebû Hureyre diwê. Sewê du tişta, sewê du tişta diwê ez mecbûr e neqilkirinê hedîsa mam. Ji wa tiştana yek ayeta sureyê Baqara ayeta 159ê Xwedê di wê ayetê de mealen wanî diwê, diwê ew ê heqîqetê Xwedê vedişêrin, zanin ji alemê re nabêjin, diwê ne'leta Xwedê û ne'leta însana giya li ser wan e misteheqa wê ne'letê ne. Yek vayê Ebû Hureyre diwê gotinê pêxemberê me heqîqet in, erê ê Xwedê jî diwê heqîqetê ve meşêrin, ez ê çawa heqîqetê veşêrim? Yeke din pêxemberê me diwê diwê ku kî şorekê ji va devî min bibîsê, peyvekê, galgalekê, gotinekê, ew tiştê ji devê min bihîstî ku neqil neke, ji hineke din re jî nebêjê, diwê roja qametê ku ew hatine huzûra Xwedê kê gemek, lîwanek li devî wan kevê. Çawa ku berê lîwan gem li devî hespa dixistin, kê lîwan li devî wan kevê ye. Îro ji pêxemberê xwe ez dikê hedîsekê bibîsim. Çawa ez dikê wê hedîsê newêm. Resûlê Xweda dikê bêjê kî sewê nefsê xwe tiştekî biwinê bixwazê hez bike, sewê nefsê birayî xwe yî misilman jî nexwazê îmanê wî ne îmaneke kamil e. Ez dikê vê tiştê zanim, vê tiştê bibîsim û paşê ez dikê ji misilmanan re newêjim. Ma îmkana xwe hey ku ez newêjim? Îşte ez e gunehkar bûme. Sewê wê jî Ebû Hureyre got çi dibîsê li vê hafizê xwe qeyd dike. Rokê waliyekî bajarê Medînê hey, dönem dönema Emewiyay, walî navê xwe Merwanê kurê Hakem e. Yaw divê va Ebû Hureyre viqasa tişt dibêjê, viqasa hedîs kîse pêxemberê me neqil dikê, haşa divê ecew kêmayî, derew, qusûr, noqsanî tê hey tê tune. Bane katibî xwe dikê, divê ez kê bane Ebû Hureyre kim, yek tişta jê bipirsim, bira ji min re bêjê, tu jî yazike li ba xwe binivîse. Banê dikê, yazi dikê, saleke sera derbas diwê, saleke diqedê, bane Ebû Hureyre dikê, dîsa katibî li wê derê pişt perdê ye, ew tiştê sala çûnî ye jê pirs kirinî. Di wê hele bêje, Pêxemberê me di vê qoniyê de, di vê mijarê de çi gotiye? Di wê wanî, hanî, wanî gotiye. Yanî nuxtê wê, Wîrgulê wê dîqet dike, yanî nolê ku yekî Quranê li ser tecwîdê bixwîne, bira di teşbîxê de xeta tune wê, Ebû Hureyre bi vî hedîsî, yanî heya nuxtê wan, heya vîrgulê wan li aqilî xwe yazi kiriye, hifiz kiriye, a ku diwêje yekê didiya sisiya, Katib li pêş wî piş wî deriye damîş navê derê dikevê derva Allahu Ekber Allahu Ekber diwê yaw Ebû Hureyre va çito hafizayê Xwedê Teala va hafiza kiriye nasîbê te yê diwê Ebû Hureyre Xwedê jê razî bê xeyreteke mezin rawer kir viqasa hedîs neqle vê dewrê kir a li me ketî çi ye em va hedîsana Xwedê derkevin Carekê ku em tew nikan kulliyatê hedîsa bixwînin, Îmam Nevevî alimekî me heye Xwedê jê razî bê, wî jî xeyret kiriye, baxçê saliha nav lê kiriye, Riyazussalihînekî em di heyatê xwe de bixwînin, bira va jî wefa me yê li qarşiya şexsê mibarek Ebû Hureyre wê. Win hene her kesek berî mirinekê ku win yaziyê zanine se Riyazussalihînekê bixwînin, Hûn hene gelê gênca li vê derê ê gênc hene. Heya meri çelî xwe dûnê merî gênc e. Heya meri şêsî xwe dûnê merê orte yaşlîye normal e. Ez ê heya şês salî xwe dî ji we re dibêjim. Hûn hene em her kesek qirarekê vê şevê bidin sewê xatirê Ebû Hureyre û sewê xatirê ceddê Ebû Hureyre pêxemberê pê îman kirî Muhammed aleyhî selatu weselam em Riyazus Salihînekê bixwînin. Ya Rabbî tu nasîbê vê cemaetê giya kî înşeellah xwendiniyê Riyazus Salihînê, baxçê saliha. Viqasî emek didê. Ê tabî însanekî alim e, însanekî mucahîd e jî. Yanî Ebû Hureyre viqasa bedel didê, viqasa hedîs neqil dikê, yanî wiqasa şer û herb tê kirin. Ma diwê ez alimek im, ez li mala xwe, li meclîsa xwe rûnim? Na welle ku kîjax ordiyê Îslamê darê herbê, Ebû Hureyre bi teve wê ordiyê li meydanê herbê ye. Rokê li bajêr e. Dinêrê milet gî çarşiyê ye, li sûkê li çarşiyê digerine, tîcaretê dikine, pazarlixê dikine. Ebû Hureyre bi halî wan va dinêrê, aşiqê ilm û alimayê, damîş nawê, ji binê piya dikê qêrîn ban dikê, Diwê gelê misilmana, diwê ma we hacê tune, win pê nehesiyane, li Mescîdî Nebevî mîrata pêxember tê belakirine, mîrasa pêxember tê parvekirine. A ku wer diwê her kesek îş û karî xwe diterikînê, dezgeyî xwe, dukanê xwe diterikînê, dirivin têne Mescîdî Nebevîyê, dirivin tên dinêrin li wê derê pênce 60 feqe, Muzakerê hedîsa dikine. Ebû Hureyre jî li pê wan tê. Vedigerin, bi qehrekê Ebû Hureyre ve dinêrin. Ebû Hureyre! Te ji me re got mîrata pêxember tê belakirine. Kanî mîrat e? Yaw divê ma we nizanin mîrasa pêxembera Quran û sunnet e. Yanî hedîsê pêxember aleyhî selatu weselam mîrasa Resûlê Xwedê ye. Ji boyî wê Resûlê Xweda divê, El ulemau werasetul enbiya, alim warisê pêxemberan e. Yanî ilim jî mîrata pêxemberayê divê. Ebû Hureyre ê xwediyê qameteke viqasîye mezin e. Ebû Hureyre viqasî aşiqê hedîsa ye. Rokê Hezretî Umer banê dike, Ebû Hureyre diwê va barî giran wegî ser piştê min berda, here Behreynê biwe walî. Ebû Hureyre darê salekê walîtiyê dike, berra disê hevalê xwe jî hene, hineke pere sermayiyê xwe jî hey, didê hevalê xwe, heval pê tîcaretê dikin, qederê 10,000 dîrhem perê xwe hey. Hezretî Umer rokê gazî dike, banê dike tê Medînê, Ebû Hureyre diwê durum çawa ye? Durum xweş e diwê. Pekî diwê tu xênceyî walîtiyê tu karî dikî? Diwê welle ez û yek hevalê xwe em tîcaretê dikin, viqasa pere jî min qazemîş kir. Diwê tu ji Medînê derketî, sermayê te çiqas e û sermayê xwe jê rake, îdi tev wûne bibaxşîne Beytulmalê wûne bike nav xezînê dewletê. Tînê teslîm dike û divê me re walîtiyê bes e, walîtiyê meke. Salekê didiya li Medînê ye. Rojekê dîsa Hezretî Umer banê dike were diwê. Ebû Hureyre diwê, Ez zikê te bişînime Bahreynê here dîsa walîtiyê bike. Got jê neyî razî wî ya. Got pê neyî emîn biya. Piştê xwe pê neyê qewûn biya. Ma Ebû Hureyre careke din dişande walîtiyê? Nedişand. Demekî piştê xwe pê qewûn e. Ebû Hureyre çi dike? Ya Umer divê. Divê ez nikam careke din şora gotina ji te bixwim. Tu ji min re bêjî te ticaret kir, ticaret yasax e. Ez ji ilim hez dikim. Ez nikam vî ilmî biterikînim. Hîdo wesfeke ilim jî heye, wesfeke ilim. Me çi got? Me got Ebû Hureyre firna xwe heye, Ebû Hureyre firincî ye. Firne terikan. Tema tu hem firincilixiyê bikî, hem jî ilim tehsîl bikî, yaw ilim hêwiyê qewil nake. Yanî ilim xênceyî xwe hezkirineke din qewil nake. Nake. Ji bo vê jî Ebû Hureyre firin terikan, firna xwe, sinetê xwe, karê xwe qurbane wî ilmî kir. Yanî ku daweke te yê bîna alimlixî heyse, hem alim e, hem tîcaretê dike, hem alim e, hem mîlyar û dolara yönetmîş dike, hem alim e, hem li ser malê dinyê bi birê xwe re dike dawe, hem alim e, hem jî xwe bi erebê 10 mîlyona Mercedes û Audiya dike. Ku tu alim î se, ilim xênceyî xwe tiştekî qebûl nake, Madem qedera pêxember zuhd e, pêxember ji dinyê hez nekir, got tu jî alim î se, lazim e tu jî piştê xwe bidî dinyê, tu îşî te bi tîcaretê tun ne. Ebû Hureyre got na, got ez qebûl nakim. A got were got, çi got Hezretî Umer? Yaw got tu çawa tu qebûl nakî? Got ma va wezîfa nedane Nebî Yûsuf, Yûsuf jî qebûl nekir. Ê got ya Umer Xwedê ji te razî got, Yûsuf pêxember, bavê xwe pêxember, nebî kurê nebî ya, pêxember kurê pêxember a, ma ti kê min û Yûsuf eleyhîsselam winî tala hevdî ye, ez qebûl nakim got û çû şope ilim ket Ebû Hureyre. Carna mesela di nav sehabiya de jî yek sixinti derketine. Hezretî Ayşe, Xwedê jê razî bê rokê diwê Ebû Hureyre, Diwê filan tişt min ji te bihîstiye diwê te filan tişt te rast nego. Tê ba diwê dayika min diwê filan tişt eslî xwe vayê yanî diwê te hedîsa pêxemberê me serin nekir. Hezretî Ayşe jî tema hedîsa pir neqil dike a ku wer diwê diwê ya dayika misilmana te heya vê derê bihîstiye min kêmayî nekiriye nava hedîsê ye diwê min emrî xwe weqfe hedîsê kiriye. Heya latîfekê pê dike, divê te carna te kil çavî xwe dida, li pêş eynikê te disekinî, ê min ne eynika me hewû, ne jî kila çavî me hewû, bes derdê min hedîsê pêxember bû, carna sewê hedîsa Ebû Hureyre çar rojan nan nedixwar, nan, xwarin çar rojan nedixwar, tune wû ya, hem tune wû, hem xwarin tune wû, xela wû, hem jî zemanê xwe tune wû, gav û gav digo ez bi pêxember re bimeşim, hedîsekê ji devê wî neqil bikim. Yanî Ebû Xureyre, Ebû Hureyre, yanî fedayî hedîsê pêxemberê me yê, heyatê xwe weqfe riyê hedîsa kiriye. Vayê dawiyê jî bêjim, sohbetê xwe biqedînim, zêde dirêj nekim. Osmanê kurê Nedwî ye, Xwedê min şaş neke ji tabîînê ye, diwê ez heft neqila şev bûme misafirê Ebû Hureyre. Di wê radû nimiyê şevê. Xwe nimiya şevê dikir. Paşê pîreka xwe hişyar dikir, pîrekê xwe dikir. Paşê kurê xwe, paşê kiça xwe, paşê kurê xwe yî din, yanî yek bi yek radikirine nimiya şevê. Min jê pirs kir, Ebû Hureyre, wingî carekê de bi hev re rawin, di hundir malê de bi cemaat nimêja xwe bikin nawê? Divê got, Na, bira ji malê min zikir, dengê Quranê, nimêj kêm newê. Yanî got çawa mesele li ser rûyê erdê niha 24 saeta azana Muhemedî tê xwendine ne werge, li wêran şarê azan xelas diwê Urfayê dest pê dike. Urfayê xelas diwê Eyntawê dest pê dike. Yanî dîsa were di teşbîxê de xeta newê. Ebû Hureyre diwê ez hez dikim ya û 24 saeta di hundir malê min de ez û zarokê xwe nimê bikin. Ji bo wê em dewir dayîmê dikin. Nimêjê min xelas diwê Pîrekê min dest pê dike, pîrekê min nimêjê xwe xelas dike, kurî min dest pê dike. Welhasil kelam di wê malê de rojê çend saetan nimêj tê kirin. Xwedê hezar carî jê razî be, sal sala hîcretê ye pênce û heftayê, Ebû Hureyre li bajarê Medînê ye, emrê xwe 78 sal in, 78 sal Xwedê emr da Ebû Hureyre û li bajarê Medînê şerbeta mirinê dike vexwe ye. Rehma Xwedê lê be, radiyallahu anhum we radu anh. Xwedê ji wan razî, ewana ji Xwedê razî, Xwedê wana ji me jî razî bike, me jî ji wan razî bike. Li kê derê we nihêrî, ku hineka tenkîda Ebû Hureyre kir, ku hineka li nigê Ebû Hureyre xist, ku hineka zimanî xwe dirêje hedîsê Pêxemberê Xweda kir, ya ji wan re engel bin, heger hûn wan re nikan bone engel, hevalî xwe û wana qut kin, bi wan re rê de memeşin, aqîdeke we hey, bira aqîdê we jî xeraw nekin. Xwedê Teala mêrê bîna Ebû Hureyre di nav me de zêde bike înşeellah. Rehma Heq li hestiyê miriyê cemaetê wê, heqê xwe helal bikin, Xwedê hezar carî ji we û Ji miriyê we û meyîtê we razî be înşeellah. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Riza elillah. El Fatiha ma'as salawat.